Di 13 salên şerê Sûrî de ziyaneke, zerareke gelekî mezin gihîşte karta xizmetguzariyê li Rojavayê Kurdistanê. Yanî gelek kêmasî çêbûn. Lê çi tiştê xweş çêbûye? Hêvî dikim niha tiştê ku ez ji we re pêşkêş bikim ji bo her kesî bibe nimûneyek. Xelkê gundê Girdêm, gundê Girdêm gundekî girêdayî Tirbespî ye, Rojavayê Kurdistanê. Di nava hev de alîkarî kom kirine. Alîkariya wan têrê nekiriye. Gazî gundiyên xwe kirine ku li derveyî welat dimînin, gotine alîkarî ji me re bişînin. Di nava xwe de pere kom kirine. Çend projeyên xizmetguzariyê li gund cî bi cî kirine. Karekî gelekî baş kirine bi rastî. Hêvî dikim hemû xelkê me gundên wan ku meselen karebe tune, av tune, xizmetguzarî tune, zift tune, çîmento tune, qîr riyên wan neqîr kirîne, çi bikin? Gundiyên wan ên ku li derve dimînin alîkariya wan bikin. Çi qas xweş e. Mesela her yek sed du sed dolar bişîne gund re, gundî jî di nava xwe de kom bikin. Perekî baş kom dibe, edî ew gund pê tên avakirin. Weke peydakirina elektrîkê bi riya danîna tabloyên enerjiya rojê, mesela jeneratorên elektrîkê, konê taybet bişînê. Plana xelkê gund heye ku hîn karê xwe berfereh bikin, yanî xizmetên xwe hîn zêdetir bikin. Li gorî gotina gundê xelkê gundê Girdêm yan jî hinek jê re dibêjin Girdêmê Helîmê, armanca wan ew e ku di van xizmetguzariyan de çareyekê bibînin, bibin nimûneyek ji gundên din re ku ew jî alîkariyên wiha di nava xwe de kom bikin û gundên xwe şên bikin. Me mecmuak çêkir bi rêspiyê gund, bi xitiyarê me yê gund. Me got ji bo me konê ezayê bi alîkariyeke ji xortê ji derve. Î got ji bo wê alîkariyê bi gund de bike. Me konê ezayê me çêkir, elhamdulillah bi serkeftî bû. Konê me yê ezayê zilama me xilas kir. Piştî wê nakê re jî merhela du me got me konê pîreka çêkin, konê jinê. Me ew jî me çêkir bi serkeftî bi rûkispî. Û hemû girêdayî bi di riya vê lijneyê re çi kesî xêrxwazî ku alîkarî dikir jî hemû lijne ser mewcûd bû. Piştî wê nake jî wek hûn dizanin di vê şoreşa de wedayê kehrebê çi ya me me moldê kehrebê me çêkir. Moldê kehrebê bi keblê wê bi qatayê bi hewsê bi tevayî me me dida ji gundê xwe re ji gundê Girdêm re me ji wê jî xilas bûn. Wek niha jî meşrûeyê me yê Taqa Şemsî. Axa Şemsî munezemeke xêrxwaz hat alîkarî bi gund re kir, 55 lewhî her lewhekî sê embêr bi mexsela wê avê bi bijoktorê Taxa Şemsî bi tevayî jî me dandin. Bîra me yê gund emqeyê nake 120 metro bû, hatin qedirandin û 55 lewhe jê lazim in. Gundê me nake 55 mal in. Hedefa me ji vê çi ya? Ew çi kesî ku ka alîkariyê bi gundê xwe re, bi ehlê xwe re, bi dostê xwe re bike, ev gaveke gelekî baş a.